هواني ما روجنا فان في مشك بمرايا في مشك روج باش مرحبا روج باش بولاد هذيك وصا الحفتة بالنير طب حفتة كوصا قال لك بأوبو قال لك بجفتجوبو ليبريا وخازم هناك لوان قطنين أيشغل دوغان كداخوانية كويهبو بفي بيفاجوي في جريداي بتشوينا جرافا إمرالية يا ويلش ده وهيئة كوميسيون في جريداي هنا أخافتين ويهبون هناك يجي وصا جناهو بيفا البنداشنا أو يكديش دياركر في ما بتهناك سر هناك راوس كامبر الفيت تماشا بكم بردف قدام بارتي عايشة دوغان هناك يوصا أوكر هناك يوصا طبيعي رخدي وجه هبون الميديا الزمين وكيفش دسبيكر بو كام هناك لوي قداني بكند شد بيشة في بيواجه في جريداي Berdevka Dem Parti Ayşegül Doğan tekildarı müjarinde rojevede Linavenda Giştiya Partiya Xoda Xuyanida. Ayşegül Doğan Balkışan Serdana Komisyoniya İmraliye Uvaha got. Brez Abdullah Öcalan muhattabe serekeye. Ev hevditine giring bu uve pevajoye peş bıxe. Jibo peşe roja pevajoye deve derfetin hevditine be Brez Abdullah Öcalan re ben peş xistin. Lazım e jinunerin siyasi hata parezvanin mafan rojnameger akademisyen u herkes bikare hevditine bikepere. Ayşegül Doğan'ı Diyarbakır ve komisyon rapora xwe demildes tamam bike û ev peyamdan. Kîtekî tên hevdîtinê wê di civîna çarê kanûnê de bi komisyonê re bên parvekirin. Em dixwazin girtekên hevdîtinê bi rêya giştî re werin parvekirin. Hewciyê divê şeffafiyê de tawîz neyê dayîn. Divê li jineyê giştî jî têkildarî sererastkirina hukûkî lez bide xebatên xwe. Berdevka Dem Partiye balkişan ser biryara CHP ya têkildarî çûna İmraliyê û wiha got. Ji bo pêşeroja 86 milyon welatiyan diviya bu herkes tevlî hevdîtina komisyonê bibûya. Mixabin biryara CHP di meseleya Kurd de nîşaneya bêsiyasetiya wê ye. Ji bo çareserkirina meseleya Kurd divê tu kes di pey hesabên hilbijartinê nekeve û helwestekî nû were pêşxistin. Ayşegül Doğan bildiklerim sabıbeje çi real peşya Dem Parti heye ve komisyonu heye destnişan kere fehim mışık ve mereye فيما بين بنك وصل قوي لفي مجالي وصل بالفرهي بنير طبي تشوينا فيكي طب حفتي على السيرفي حتى اخرين وصل خرج رك مازن حتى تشيكرن جبو تشوينا في كونسيج بو هفديتنا ريبرابو افيك بيك هاد انجام دك بقله گفتگويان جي بيك هاد حفتيك وصل من درباسكر تتشجي فهم كنت تتشجي درخص في بي واجه حفتيك Dvem seri de bal bikşinin ku brastici devleta Türk denge bilme paş ve ved gel. Hevallo karı dek çareser bikin. Çareser kim başlı. Devleta Türk de çicari embejin rebereki Kürt, şahsiyeteki Kürt. Şkura emsalde girdi yani şkura embejin vaki nüyenerek kabul nekriye o her vacip diroka kurdadı mukhabın revebreme hemu jilay devleta Türk ve hatını kabul katilkirin o goravan jinne diyarı yani ev mesele gava merin denge zede zedel müved gerekek o dema embejin Naçı bu ya? Tevgera Kürt dest ve pevajoy Kürt ber yavici gerek caran pevajod navbera devleta Türk'ü rekstina embejin rekstina de çe bu saat 2013 dema Oslo'yu vanji leçe car istihbaratu nizalim saziyen emnahiye devleti vedatir tevditirek ne bu evcara yekemeku avayeki siyasi muhatap bunçedme ev gerek mühime yani dive enbiya kabul bikin beguman naveroka haftireci gerek mühime ama cali naveroke ve etkarın viya brahati bejin kubriya heyetin Dem Parti'yi gerek Carancı Embej'in dema kongreya PKK falan bevan gerek agahil raya geçti bela bu. Nohaci de hevditine de eko hatına akhaftın kemzede ev akhaftın ku hatta nohaci ari Brez Öcalan ve hatını kirin her evin. Fakat ya mühim ev bu ku
Eva xaftin bi awayekî siyasî ji saziyekî nûnerên saziyekî meclisê re hatiye kirin. Ji alî siyasî ve ev mühim tabi. Ji xwe êku bertek jî nîşan didin. Êku bi rengekî em bêjin vê tişta dixwazin biçûk jî bikin, ser vê tiştê difikirin. Yani du alî ve em bêjin ji alîkî ve CHP bertek nîşan didi. Çima yani vê hevdîtina ji alî xwe ve di berjewendiya vê pêvajoyê de nabîne. Qaşo vê tişta dibêje. Lê ji alî din ve jî em lê dinerin çapemeniya nêzîkî iktidarê, desthilatdariyê, bi taybet çapemeniya ser bi AKP'ye ve jî het ne nûçeyê wî çê dikin, ne ser vê yekê dixwaze axaftinekî, gengeşiyekî hebe, ew jî dixwaze bê meseleyê biçûk bike. Çima? Ji ber ku ew taybetmendiyên ku min niha bilêv kir, yani ew muhatap bûna siyasî gelek mühim e. Fakat ev ya nayê vê maneyê ku bi vê hevdîtinê ve her tişt çareser dibe, yan jî hemû gav rêk û pêk tên avêtin. Hê jî gelek pirsgirêk kere. Tabii bir Pirsgirêk çaresi yani tabii bu böyle tabii ne hevditine ku güveyse her tişti hal bike her tişti çareser bike bi hevditine li evek yani bu dikarı beje merhaleye yekemi xalas bu merhaleye duyemin despêkir nexandinê bi vê rengê ne ji ber wê yekê tiştê dipirsim yani merhaleyeke nû destpêkiriye di vê pêvajoyê de. Şu merhaleye yekemîn ku me kabul dikir di serî de jî dihate gotin ku komisyon ve dest bi xebata xwe bike, her wiha wê raportên xwe amade bike ji bo guherînên hin kanûnên Tirkiye jî di vê pêşniyarên xwe amade bike û wan pêşniyaran bişînin meclisê. Niha diyar e komisyon çarê mehê de wê dîsa bicive, di vê civîna çarê mehê de hem wê hevdîtina Birêz Öcalan re were nirxandin û hem jî amedekariya raporta komisyonê wê were kirin. Di amedekariya raporta komisyonê de jî hem encamên wan hevdîtinên ku heta niha ji alî komisyonê ve hatiye kirin û hem jî pêşniyarên kanûnên ku li Tirkiyeyê de wê çi bê guhertin servî babetê ji meclisê re raportekî berfireh bişîrin. Ev ya jî bi me dide diyar kirin ku heyama ewil ya vê pêvajoyê bi xebata dumahiya komisyonê ve jî bi dawî tê û heyama duyemîn rengekî wê dest pê bike. Heyama duyemîn jî ew e ku bi desthilatdariya meclisê di kanûnan de guhertin. Ev jî wê gengeşiyekî dûr dirêj be. Çünkü duwî warî de jî bi rastî çi zelalbûnek tune û gengeşiyên berfireh derbarê vê yekê de heye û tiştê ku em dizanin Birêz Öcalan bi xwe jî qîmetekî mezin didi wê xebata ku li meclisê were kirin. Eger ew xebat bi rastî jî rêk û pêk ber bi pêş ve neçe dibe ku yani rewş biguhere jî. Fakat dur da işte diğer eve yani Nohal Türkiye Bekuman devlet bir rengeki bir yer ekstendiye u danışlandırarak tekirin. Ama dvi var ide nav devlet edeci heji ev dubendiye ku berbiçavın bidavi ne bu yani embejin ariye ki desthilatdariye zedatir berjevendiye xuy peşeroje de fikri yani ve encama ve xebate de encama ve pevajoye de ve desthilatdariya xu wenda bike anna taybet AKP hejic ve sendromi xelas nebuye. O her vaha embejin CHP jî bawayekî xurt ber bi pêş ve diçe di hilbijartina dawî de serket lê AKP vê tişta jî ji bo xwe xeter dibîne û her vaha hem êrişî CHP'yê dike û hem jî dixwaze CHP ji vê pêvajoyê dûr bixe. û CHP jî tevê dafikê mixabin yani piştî kongrewî jî kongreya xwe ya dumahiya Sînehan jî me dît ku CHP hin tişta de bi rastî hê jî realîst nafikire yani
ev tiştên ku dijî Kurda 7 sale tê kar anîn 20-23 salê wî li gel Yani AKP ev jî heye lê tiştekî 80 sal biborîne fêmam daha de ewa şi dibêjin kurultaya dibêjin yani civata giştî ya CHP jî pêk tê program guhertine Özgür Özel got em dixwazin yani wisa piskirêka Kurd çareser bibe di programê de cî dane hin tiştan wisa di programa xwe guherandin yani piştî demeke dirêj cî dane hin tiştan hin daxwazên wisa serêkeyê demokratîk yani daxwazên ku divê bibin ji bo Kurdan cî girtiye mesela ew mesela Erdoğan got em yeqîn dikin wê ev serdan yani ev çûyîna girava İmraniye ya vê heyetê pêşiye li pêvajoyeke nû veke bi awayekî wê pêş bixeve pêvajoyê yani wisa gotinên wî erênî bûn pozîtîf bûn hinekî wisa Bahçeli tabi Bahçeli ji destpêkê vê ye ewa wî tund e wî got muxatabê herî ciddî tabi li İmraniye ye bahsa rêbera kir bi wî rengî û ev hevdîtin metihad yani ev hevdîtin pêre gelek tiştan çareser bike ji ber wê taybetî bi pirsî yani ev êdî ew qanûn derxistin yani vê hevdîtinê hinekî ew yek wisa hêsantir kiriye ji bo rojava jî gelekî hata axivîn ev hevdîtin pêve girêdayê tu çi fikirî di derbarê çi qasî ew qasî rojava derxistin pêş de ji bo vê hevdîtinê Şöyle ki bana mıkşan Burhan Dur da yani Ali iktidar çıma zede ehemmiyet yani giringin ne da ve hevditini de çapemeni yaxudu. Bi qanaat min ev ku ev tiştê ku hatta niha di derbarê Rojava de dixwastin ji tevgera Kurd an jî ji Birêz Öcalan bigirin bi temamî negirtini. Yani Birêz Öcalan di wî warî de çi pirs jê hatiye kirin bi gor agahîn ku Gülistan Kılıç Koçî da bu çapemeniye da bu Mezopotamya Ajansı em ji wir dizanin ku çi pirsên ku di derbarê Rojavayê Kurdistanê de jê hatiye pirsin di derbarê Sûriyê de jê hatiye pirsin hemiye bersivan diye ama lûr balkişandiye bi taybet balkişandiye demokratize bûne yani heman tiş ji bo pêvajoya li Bakurê Kurdistan û Tirkiye jî tê axaftin yani bê demokratize bûn çareseriyek mayînde pêk nayê bêguman çareseriya pirsgirêka Kurd û demokratîzebûn set meriv nikare li hev bike ew yani bi hev re girêbide dibe ku cuda cuda jî bên çareserkirin bi rengekî çünkü pirsa Kurd ji demokratîzebûnê jî wê de ye li Rojavayê Kurdistanê bêguman li herêma xwe dikarin bi parastina xwe ve bi rêveberiya xwe ve hin gavan bavên lê ji bo ku carekî din li wan dera şerekî navxwî dernekeve pirsgirêkên hemû gelan pirsgirêkên hemû bîr û baweriyan çareser be ji bo wî pêwîst e demokratîzebûnek mayînde hebe di vî warî de bixabin rêveberiya Ahmed Şara jî heta niha ew baweriya nade Birêz Öcalan jî di hevdîtinên xwe de bi taybet bal dikişînê van yekan û di derbar vê yekê de jî dixwaze Tirkiye rola xwe bi awayekî erenî bilîze. Yani Tirkiye heta niha derdê xwe li ser dijberiya Kurdan bi rengekî înşa kiriye yani çêkiriye. Eger Kurd li wir bi ser nekevin statûyekî Kurda çê nebe ji bo xwe qezanç dibîne lê feqet tam tersî li Tirkiye 20-25 milyon Kurd dijîn. Çareseriya pirsgirêka Kurd û çareseriya xwirêvebirina li Rojavayê Kurdistanê ve bandorekî mezin li Bakurê Kurdistanê jî bike. Bandorekî mezin ez bawer dikim li Başûrê Kurdistanê jî bike. Yani van tiştana em nikarin ji hev veqetînin. Li nermahiyek li Aliyê Devleta Tirkiye serviyê kere westiyê. Biborîne nermahiyek li Aliyê Devleta Tirkiye nabe yani ez lewê jî dibêjim dedî wisa hatina Birêz Barzanî serokê PDK Mesut Barzanî tabii hatina wî cizîrê gelekî bi şaşayeke mezin bi pêşwaziyeke gelekî mezin li wê derê bû axaftinên wî yên bi vê pêvajoyê ve girêdayê gelekî balkişan
nişandın serxwe weke ku navbenkariyekê dikin di navbera Rojava û Tirkiyeyê tevgereke wan heye. Tabii ez ji wê konferansa duhokê jî li ser wê jî ez dibêjim, bi pêve girêdayê ez dibêjim. Hinekî wisa ew heye dîsa wê konferansek li Stenbolê pêk hûn dişopînin ev konferansa aştî û civaka demokratîk Tayyip Temel daxuyaniyek da wî got yani ew li bendê ne ku İlham Ahmed wisa tevlî vê konferansê bibe yani hêviyeke xwe wisa bi vê rengî hêviya demê wisa eşkere kir. Wisa nermahiyek jî tune ye vê çûno hatina hanê çi tene de gotin. Ya beguman tu tiştek nevek bere xuyi yani nuha pevajeyek ji sala çûn ve dest bekliye takriben 14 mehlipey xwe hiştiye û ev pevajeyê de hatin çînar İmraliye gelek bandor kiriye û gelek em bêjin hevdîtin û konferans layê dîplomatîk de çêbû o tiştekî gelek mühim jî ew e ku pirsgirêka Sûriye û Rojavayê Kurdistanê tena serê xwe wek pirsgirêkekî navxwî xuya nake yani Amerîka jî İsraîl jî gelek welatên Ewropa jî nav de û hemû alî jî vê tişta digirin ber bi çav di vî warî de Başûrê Kurdistanê jî rahedariya Başûrê Kurdistanê jî hem ji layê yenekê ve hem ji layê Parti Demokratîk Kurdistan ve rolekî dilîzin ji bo ku ev pêvajo bi awayekî ber bi pêş ve biçi ew jî danûstendiran dikin êku vana bi awayekî eşkere derdixi ber raya giştî jî wekî te jî got yani konferansa duhokê gelek mühim bû yani di wê konferansê de bi rastî peyamekî gelek xurt hate dayîn ku ew bandor ev peyama xurt bandora xwe wê li ser hemû devletan jî bi taybet li Tirkiye jî wê bike yani hatta nuha Tirkiye siyaseta xwe li dijî Kurda gava dajot bi taybet li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê em bêjin ji Başûrê Kurdistanê ji rayedariya Başûrê Kurdistanê ji gelek partiyên Başûrê Kurdistanê çi deng dernetket hatta raddeyekî jî meriv dikare bêje danûstendirekî xurt navbera dewleta Tirk û wan partiyan de hebû lê îro rewş guheriye Birêz Mesûd Barzanî hatiraviya ciddîrê olûr peyamekî di derbarê vê pêvajeyê de da ewana gelek mühim e ew ê guhertirên de tesîrê van tiştana gelek hebin ama alî din ve jî divê em bizanibin ku civaka Tirkiye jî divê were qanîkirin yani daha van tiştê ku me got heta niha bandora xwe li ser gelê Kurd dike civaka Kurd di vî warî de her diçi piştgiriya xwe li vê pêvajeyê zêdetir dike yan jî ew hestên ku bêbaweriyên ku car da ji ber helwesta dewleta Tirk çêdibe ji holê radibe ama çi hêvî û baweriyên ku gelên Tirkiye aliyên din ji bilî Kurda bidin di vî warî de pirsgirêk û problem yani tu xebatek bi vî rengî ji alî dewletê ve nayê kirin çapemeniya wan hê jî zimanê xwe neguherandiye yani hemû rayedarên Dem Partiyê jî gelek caran bal kişandiye vê yekê tu gaval çapemeniya wan dinerî çapemeniya desthilatdarî bi xwe jî ew ê ku nêzîkî iktidarê bi xwe jî ew bi xwe jî bi êrîşan tên ser vê meseleyê wekî dixwazin wekî nîşan bidin ku tevgera Kurd têk çûye û her wiha divê pêvajeyê de teslîmiyetekî pêk tê yani ne ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd tera serê xwe wek çareseriya şiddetê dijwariyê dixwazin nîşan bidin ku her wiha navê jî dikin terör evana tiştên çewtin û her wiha ve em bêjin helwestek jî hebû yani gel jî kêmtir bike Birêz Besî Hozat jî li ser wê yekê axivî yani ew gotinên wê yê di derbarê efûyê de ku dixwazin weke efû vê yekê bidin naskirin û wisa yani bi wê gotinê jî dixwazin bipelçixînin yani wisa hinekî dirê weke ew têgeha wana ku ew dibêjin me têk biriye yani ev tevgera azadiya Kurd bi awayî problem ev e şuxu yani jnaha şun de jî eger ser yasayan
gengeşi varek kirin ev vantışlara belki zedetir vara akaftın. Yani devleta Türk heji bi taybet rayedariya devleti destlatları buxu hükümet buxu divi varide duxazı çirokeki kahramaniye jbo xu derxe. Le mesele ali xu be fikri tenil ser berjandiye xu be fikri ev perskireki mezin be jbo çareseriya yüzü divi hemu aliyen Türkiye divi varide birasti rola xu baştır bilizin u karibin berbek peş ve gavan Ya denge vakit derdik eve. Demokrasi jboye ki bevre girdi. Böyle fema denge ev kesin ki açtı xwazın denge ve geleki ki derdik eve. Yani tabi ev medyaya parvekira civaki sosyal medya mırdı garibi beje hatiye dagerkere jaaliye ev kesin ulusalcı ve disa çapemeniya alternatif çapemeniya veke muhalif hatta daha şopadın hem liser interneti hem şey var televizyonu var çapemeniye de ev yek usa helwestek girtiye, helwestek nebaş girtiye. Ev kesin ki vê pêvajoyê re yani ev sendika, ev ode, ev komele yani wana ev dengê wan dernakeve. Bi awayekî wisa kin Problem şu Belê. Problem şu seri de jigava ev mesela daha da haftın bi taybet li peyanên biraz Abdullah Öcalan de jî bana hemû xiyad ki vê pêvajoyê wek pêvajoyekî têkoşînekî heyama nû jî dihat binavkirin. Çima wek têkoşînekî heyama nû dihat binavkirin? Çünkü rewşa siyaseta Kurt êdî du guherin. Divî warî de jî tevgera Kurt biryardar e. Çikir, kongreya xwe çêkir, PKK'yê fesih kir, her wiha ji bo carekî din çekneyê bikar anîn, çekan şewitand û bi awayekî xurt li pey vê yekê rawestiya. Îja niha pêve jî ji bo ku ev gav ber bi pêş ve biçe lazım e têkoşînekî demokratîk ya xurt were beşandin. Îja em divirdir lê derin ku mixabin tena serê xwe Dem Partî divî warî de gavan dabêjin xebatan didomîne. Ji xeynî Dem Partiyên tu aliyên din. Çi destlatlarî, çi muhalefet, çi saziyên civakî û her wekî din. Yani rolekî hê negirtiye ser. Yani ev neteveperverê Türk yani ev MHP ji vê yekê gelekî gazin dikir ji ber ku wana xebatên wan hene komeleyên wan hene deverên ku girêdayî wan hene wana xebatek kirine yani di vê pêvajoyê de çi difikirin çawa difikirin tiştek jê nehatiye bihîstin me de ew ê de xwend di Türk gün ew Türk bû ne ser rojnameya wan Türk henekî xwed yani gelek xebat hatiye kirin lê nehatiye bîstin yani ew medyaya ku dibin bandorê de ye ev hala nedîtiye yani. Belki haftaya pêşeme bin fêma bê haftaya pêşeme civîn heye xeynî wê konferansê ve girêdayî konferans İstanbulê ve girêdayî wisa çûno hatinek heye ve gelek kes tevlî vê yekê bibin axaftin hene dîsa çalakiyên gel hene wisa ji bo vê pêvajoya aştiye kesk hinek çalakî kirin û çalakiyên keskê weke Konfederasyona Sendîkayê Karbendan balkêş bûn tabi di vana de aştî hate xwestin ev pêvajo hate metihadin van çalakiyan de hinekî wisa hefteya pêşiyame tu çawa dibîne ve hefteyeke çawa pêşiyame be tu hinekî wisa texmînê xwe bibêjî? Jali pêvajoyê ve hefta pêşiyê de birastî du tiştên mühim heye. Yek çarê me heye de ve komisyon bicive û bi taybet hevdîtina li İmraliyê ew were nirxandin. û her wiha tabii ji niha şûn de ve komisyon xebatê xwe çawa bidomîne çi bike ve çi pêşkeşî meclisê bike divî warî de biryarên nû wê bistînin. Ev mühim e tabii ji alî pêvajoyê ve tiştekî mühim e. O yadın jî konferans berêve çêdibin li Dihokê jî çêbû li Avrupayê jî konferansên bi vî rengî çêbû lê diyarê wê konferansekî xurt jî 6 û 7 Meyê de li İstanbulê çêbe. Ev jî gelek mühim e.
Tabi Jali Beşlar buna İlham Ahmetci agahi hat dayın ama evi çava Beşlar bir rastici hene diyarı. Diyarı bir valide Helvesta Devleta Türk ve gelektiş Diyarbakır yani İlham Ahmet diplomateki Kurt ya Rojavayı Kürdistan'e o dve pevajı edici rolaviye tişte kute zalin bavayı ki teknikil gel biraz Öcalancı hevditine ki de vakta kudu pek anine yani bet işte mazlum abdici bavayı ki aşkere kir her çıkas nav ne deci beşler bu rayıcı ve bu ve konferansı gerek mühim çünkü ve havaya ki rel ber hevditinin diplomatik yen Rojavayı Kürdistan'ı Türkiye'ci veke ku evya ve bandoreki ereni bike dilay pevajiye de dilay çareserkirina embejin Suriye ve Rojavayı Kürdistan'ı. Bana gerek mühimi fakat ya her mühimci ev xebata ku te bahsa keske kirama tena seri khudve keske ve ne bile biraz tici saziyen civaki rola xu kem dilizin dibi valide yani teri hemu bardanı ser siyaseta kurda u taybetici ser dem partiye evji pevaje de lavaziye ki bukhura derdxe madem heyameki nu ya tekoşna demokratik dest bekiriye em dizanın ku de tekoşina demokratik de saziyen her mühim saziyen demokratik saziyen civakine evji lazım dibi valide rola kubilizm Böyle. da ku pevajo peşkeve peşketira pevajo bukhore gelek perskirekan jive çare serbiki yani perskireken abori gireday perskirekan kurdu perskireken demokrasi gireday perskirekan kurdu perskireken derbarê jinadê, derbarê ciwanan de, derbarê civakê de hemû bi rengekî girêdayê pirsgirêka Kurd ji bo çareseriya vana jî divê civaka sivîl, civaka demokratik rola xwe bilîze di wî walî de mixabin kemasiyekî berbiçav têxuya kirin. Bu Fehim abi gelek ispasiyet kan Fehim ışık bu berabı tavaşı var heja